Belê temaşevanên hêja niha ez ê berê xwe bidim kampa Dûmîz ya penaberên Rojavayê Kurdistanê li parêzgeha Duhokê me mêvandariya mamoste Hecî Kalo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê kiriye. Dem baş mamoste. Dem baştir serçava li ser Mamoste Hecî eger bêtir tu ji me re behsa hûrgiliyên bûyera hatoçûyê ya ku Pêşmerge Şehîd Haşim Ebdulqadir tê de şehîd bûye tu ji me re behs bikî gelek baş e. Belê spas, rastî îro bûyerekî diltezîn bî piştî ev pêşmergê me ji xola xwe xilas bîn, xola partîzaniyê. Berê xwe dane malê xwe sê ji wan kampa Darşikranê bî û yek jê kampa Giwêlan bî. Tev de bi siyara xwe berê xwe din malê piştî gihiştin minteqa Hisênîkê û li wê derê bûyerekî diltezîn bi hadisa siyara her sê insa her çar insan tê wergirandin û taksiya wa Ji qulibê di wê bûyera diltezîn de ev pêşmergê, ev pakrewanê çeleng ev ê jêhatî, ev ê beşdarî dehê şera kirî Kak Haşim Ezeddîn tê de hat şehîdkirin û sê hevalê wî jî birîndar bî. Rastî elhemdullah birîndariya wa heta niha di meşfa Tawarê de Duhokê de ne û birîndariya wa baş in, ber û baştî wed'ê wa yê tunduristî ber û başiyê diçin. Mamosta. Belê. Belê kirin. Mamosta ew çend kes pê re bûn? Bi tenê pêşmerge bûn yan kesên sivîl jî pê re hebûn? Her çar jê pêşmerge bî. Pakrewan Haşim ê canê xwe ji dest dayî û her sê hevalê wî jî Ciwan jî û Elî jî û her sê her sêkê dî jî pêşmerge bîn ji dewra xwe yî partîzaniyê xilas bûbin berê xwe dabîn malê herin îcaze xwe piştî re wergerin cihê xwe. Baş e niha rewşa rewşa birîndaran çawa ye niha mamoste? Rewşa birîndara elhemdulillah baş e. Wê li meşfa Tawar li Dihokê rewşa wa baş e. Di du jê baş bîne û yek jê piçekî hinekî emeliyat jê re bî ew jî rewşa wî baş e elhemdulillah. Ber û baş bînê diçin û wed'ê wa baş. Baş e Pêşmerge Haşim Ebdulqadir yekser şehîd bû yan piştî çareseriya veguhest bû nexweşxaneyê şehîd bû? Na, piştî birîndariya wî, birîndariya wî hinekî dijwar bî, piştî gihiştin Şêxan û Şêxan wergirandin anîn Dihokê, di meşfa Teware de li wê derê canê xwe ji dest da. Cenazeya şehîd niha li ku derê ye mamoste? Piştî xelkê me kom bîn ji Kampa Domîz û Kampa Faîdê û xelkên Kurdistana Sûriyê, penaberê Kurdistana Sûriyê û xelkê me yê pêşmergên Zêrevaniyê tev Kom bî li mişfa Tib el-Edlî. Li wê derê de me dîtin ino li wê derê ne cihe xelkek tê de rûnin fatîha xwe biqedimînin. Me rabî dît em berê xwe bidin kampa Domîz, Domîzê 2004, mizgefta Newresî li wir. Me li vê derê rê û rismê merasîmê cenazê xwe û xelk tê hazir dibin û fatîhê li ser ruhê wî dixwazin di meşfa 2004 ê de Domîz. Siba saet neh em ê îşê li vir bin heta saet nehê şev, piştî nehê şêv her kes wê herin malê xwe. Siba mew'idê me saet nehê sibê ye, nehê sibê em ê berê xwe bidin xesta Tib el Edlî û ji wir dest pê bikin merasîmê çûnê li Kurdistana Sûrî wê em ê bigihên Me'bera Pêşabûrê û Me'bera Pêşabûrê xelkê me Kurdistana Sûrî de me hemî agadar kirine. Çi wekû Encûmana Niştîmanî Kurdî û çi wekû Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, serkirdên hizb me hemî agadar kirine, wê siba werin pêşwaziya şehîd bikin û wê şehîd ji me'bera Sêmalka piştî derbaskirina wî li me'bera Sêmalka berê xwe bidin bajarê Girkêlekê û gundê Er'ûr cihê xakspartina wî ye, wê li wê derê were veşartin. Baş mamoste behîdariya şehîd bi tenê li kampa Dumîz hûn ê vekin yan li cihê din jî wê were vekirin? Belê mamoste ew îro me ji ber wed'ekî awarte bî hinekî em li kampa Dumîz man bes merasîmê behîdariyê wê li kampa Darşikran be. Siba saet çar dest Kampa Darişikran wê dest pê bike siba saet çarê êvarî û pê de û heta roja dî jî du roja wê behîdarî li kampa Darişikranê be. Baş, gelek spas bo Mamosta Hacî Kalo, endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyeyê ku tu mêvanê min bû. Gelek spas ji bo te.